Bajarê min qurzemînê vir sebrana min û kê min qurzemînê sebrana Malê xelkê xizîn û defînana malê bi her sebra 40 qamtir bar dêj kilîdê dinê defîn û xiznana Erê her sebra kor duar bê dûndana qesra ricê ricê ser şeş serokana Ev her sebra bê dûndana wê her firengê wê. Wêl wêl felekê wêl wêl xayînê wêl Hey wêl te mala min danî wêl felekê xayînê Hay wêl te konê reş danî. Ey roj gej rojê heydan û herfatana li bajarên xurzemînê bûbû kêf û dawet û dîlan û seyrana. Xwarzê çûne malê xalana, birazî çûne malê amana, zerî çûne malê bavana û keç rûniştin ser çokê da ka kura xwe da ber sênga bavana. Ev her sê bira bê dûndana, ti kesî nayê rê amana wana. Derketin ser birc û girûcê girana, vekirin bendkê ber hebana û kelib kelib ser halê xwe de digiriyana. Wêl filekê te konê reşdanî. Bi wêl wêl filekê wêl, wêl xayînê wêl. Ey wêl te mala min danî, ay dewranê xayînê filekê wêl. Delêlî berdana ser birc û birûcê girana. Govir el bajarên xurzemînê nevê kêf û dawet û dîlan û seyrana. Xwarzê neşne malê xalana, birazî neşne malê amana û zerî neşne malê bavana. Keç rûne ser çogê da kana, kur xwe nebe ber sênga bavana. Ji bo xatirê varsê birayê bê dûndana, da dilê wan şewtê halê wan e firikê xayînê. Ew roj gêj rojê îda û erefatana ya. Li bajarên bi xurzemînê nebû kêf û dawet û dîlan û seyrana. Û xwarzê neçûne malê xalana, birazî neçûn malê amana, zerî neçûne malê bavana. Ji bo xatirê varsê birayê bê zindana da dilê wan e şewtê palê wan e. Herêm hemû xwarzîkî wan a qistirî mala her sê xalana. Li ber xwarzê danîne me ku nana, xwarzê digot gelî xalaya. Min xwe dest naxim eme ku nana, ricwa min re ciwa gengirana. Felekê wê. Erê xersê xalan gotê ku xwarzê bixwe eme ku nana, ricwa te ser ser zê me werdo çavana. Derketin ser birc û birûcê girana, dabûn ser şêwr û mişawirê girana. Go aw paşa birayê biçûka hemrê wî heftê salan e. Em ê jê re bînin melekvana ji simsileta Qureşiyan e. Em ê jê re bînin melekvana em ê pê bidin xizîr û defînan e. Ji simsileta Qureşiyan e belkî Xwedê şîn bike warê û her sê birana bileke wê. Ey jê re anîbûn ji birayê biçûk hemrê wî 17 salan a. Jê re anîn melekvana neh meh û neh rojê wî qediyana Rebê alemê dûzakî nêrdayê belê sê horiya bi şiklê kevoka xwe berdabû ji ezmana. Horiya mezin got gelî xwe xelat li cem min in belê xelatê me duhana. Hêviya min Rebê alemê min roja wî qûrkî qebûl kir bi mehana. Min avê wî danî mîr mişkûn mîr me mêwanana. Min roja wî qebûl kiriya bi mehana, meha wî qebûl kiriye bi salana. Ji bo sadirên min zuhr li dîwana dayik û bavana da textê bi xurzemînê nemînê bê xwedî û xwedana, bajarê bi xurzemînê nemînê bê ser û semiyana. Dilê me. Wê wê felekê wê Hey wê te mala min danî wê te konê reş danî. Ay felekê xayinê te mala min danî. Erê haniya navê gol xwedê rast ba xwikê xelatê cemelin xelatê me dixwana. Hêviya min Rebê alemê min kire qismetê wî bi vê nisîbê wî bozê rewan ji qudretê ya dinê behrana. Ya ditirê gol xwedê xelatê cemelin xelatê me dixwana hêviya min Rebê alemê min kire qismetê wî zîna wî şêrdîn li bajarê cîra botana. Erê ya dilê me giran go belê xwedê ku hefsayî bike ji me ko hemana bineke xayinê. Berî wê wê zewranê wê Hey te mala min danî Binekê xayinê Hey wê te konê reş danî wê tirekê wê. Vêca gelî bira dibe ev her sê horî bi şişkilê kevoka ji esmanan hatibûn û ev duha ji memê Ala re kirin û qatê ji ber dawa melekvanê ferq bû. Vê carê roja wî weke zarokî yek mehî mezin bû. Meha wî weke zarokî yek salî mezin bû. Zû hate hukmê zewacê tebî 12 sala kete hukmê xorta. 12 meh. Rabûn dîwana mîrê Aciniya micalet çêbû keskî bo weke Memê Ala huzn û cemal û gelkî wilo xortkî qenc keskî nedîtiya di beşer de. Qismekî jî got weke Zîna Mîr Sêvdîn got însan de huzn û cemal çênebûne. Şert kirin ku me bi herdu şexsan darî hev bêxin ka vê kujan jê husn û cemala xwe spehiya. Ê mîrê cinan gotiye ku me çi wan tecrûbe bikin ku wan min darî hev êxin lê wek eniya bavê min vê micaletê dikin ku ba li wan êxê û bayê we bi ser wan kevê û hima sah û ku bi ser wan kevê bitirsin ji we hûn a cinîna û ew beşeriya. Wellahî ez ê riya riha rê pişta we qut bikim bibin darî hev êxin ka vê cemala kujanî jê spehîtir e. Ê got heqî jin li xwey mêr diçê textê Zînê ji bajarê Cizîrê anîn bi şev nîvê şevê ê Muxrabzemînê li cem Memê Ala de anîn. Newêrin destê xwe bidin wan jî kêç berdane wan kêça şiyar kirin. Di hingî kêç a ciniya çêkir. Şiyar bûn. Memê Ala çavê xwe vekirin Subhanallah zerî kir tihêla wî ya. Tiştê wilo spehî û bi huzn û cemal însan nedîtiya. Û Zînê çavê xwe bal kir tihêla xwe me fikirî. Û belê re cêriyê me hene. Xwe kir xwe ne. Ê got tu baka xula xwe me xwe memo deng li xulamê xwe kir got Soro navê xulam kijê Soro bû. Soro got efendim Memê min, mîrê min kerem ka tu çi dixwazî? Wiha re cihê edebê bisekina. Bo te qebûl kir vaya xulamê min derê dêriya û kesekî te xwe ya nekir. Bo nas qebûl nakim îhtimal te hatibê cêriyên belkî razayîna û xulamê te bi te re na tabî hê çêtir dilê min xerab bê te hatî oda. Pekî memo gotiye ku oda te çend tebeqê qesra te na. Got, Zînê got qesra bi ser şeş tebeka ya. Ê memo got ya bi ser şeşa ya. Bûrin got em ê herin em ê tebeka bijimêrin. Ya min a ya te ya. Zînê got wela tişkî baş a. Got kehreba bijimêra û henterîka em ê herin serê qesrê. Çûn yek, du, sê, şeş. Her qata şeşa memo got şeş qet in guharê. Û divê ji xwe re derkeve bajarên Kurzovînê dinêre. Erê me wan gotiye gozîna min dilê milyana dilê milyana dilê milyana û binêre bajarê min xurzemînê hezînî girana Lhêlikê huzn û şînaya lhêlikê dawet û dîlana Lhêlikê xuşe xuşe şanûn û bilbilana Lhêlikê kêfa lhêlikê seyrana Lhêlikê deşta lhêlikê zozana Lhêlikê berfa lhêlikê barana Û lhêla didê germa çinge çingê dasana Li qesra ricê cêr ser şeş tebekana Milûkê min xursemînê sê birana Bi her sê bira ez dûn dama felekê Aye taye ti mala min danî. Zînê got heyra tevama wela ez hatime cem te. Rûniştin ser textê hev, herkê ser textê xwe tixêlav de odê xwe de rûniştin. Zînê gotiye got em Memê Ala got got ez keça Mîr Sêvdîn min bajarê Cizîra Botama û ez bi linga tayara nefirî me nehatime cem te di hukmê sihetkê de di razana xwe de ez rabûme jî cem te. Ev tiştkî ji qudreta Xwedê ye û ne xewna jî kê. Tiştkî ji batilî çêbûye. Dibêje wellahî ev dergistî me jî û Quranê me hefan. Dergiştiyê min e, av jî nîşana wî ya tila min e gustîlka min. Îca ez ê bazarekê ter bikim piştî nisîbê min te alo çêbûya ij ter gustîlka min xelata hefa li tilha te de û tu jî ya xwe bide min û soza Xwedê bi te re 40 rojî heta 40 rojî tu hatî ez ya te me tu hatî bajarê Cizîrê nisîbê te hat û tu nehatî jê û pê de ez dergîstiya ku ramê xwe me bibê 45 hedîs nehate me mew. Dibêje ka gustîlka xwe ji te riya min me mew bû me ne gustîlka min ji ya te zêr bêtir tê heya û mufçiya te xweşiktir e. Wa a ciniya dismalka qudretî avêtin ser textê Zînê gelekî xweş bû. Û me jî dismala min jî qudretî ya ev dismala min jî hediye ji te re. Gustîlkê xwe pev dan, razan, dîsa a ciniya morka xwe wê berda guhê Zînê û nefsin xwe behsê Zînê birin cihê wê danîn. Bû sibe tebî Zînê çavê xwe vekirin bajarê Cizîrê ser textê xwe gola mala heşerî tişkî wilo dît Xwedê nexewna Memo jî kê li gustîlka xwe fikirî got mala wan tişkî jevî di wilo ke xewn kê dî bes nexewna ka meyzên gustîlka xwe meyzand navê Zînê li ser gustîlkayî Zîna Mîr Sêrdîn li ser gustîlkayî nivîsîye got Xwedê bêje nexewna tişkî ew ê pa ka ez ê bêje çilo Zînê bibînim hema bi ahda Xwedê qenej min nayê û tare nina. Hema ez ê halo bim. Heta roja ez nemrim ez nalim. Memo çavê xwe ji mirinê girtin ji mirinê re girtin û xwe diqulivînê vê dihêlê vê dihêlê. Ne bi kesî re ştexilê, ne bi kesî re kilimê. Xulam têr têr naştexilê. Xulamê wî xeber dan bavê wî got derdek û kurê te ketiya tişkî jê fêm nakin tu tilo ma ji me nekê. Xwedê nemiriya Îsaxe wek min û te ya lê wela me re xeber nadê û ma ne zeman heye û ne dev heye û nizanin. Qelemê al paşa şikestin. Bavê jî 70 sal emrê wî ya ew kur e. Qelem lê şikestin got derdek û memo kevê heyata min nema. Erê al paşaya Qasi dijme moreşiyat Goma mola o dilê min yana Dilê min yana Mamola o şewitîm rû herdana îro sirê sê rojî temam in bê çima di nayê dîwana dayik û bavana ay wê finekê wê Erê memoyo Qazidê bavê xwe lê vegeranî ku em bere silavê bavê bi silsilê min war zor çavana. Min bere qisûra em hekû bike îro sirê ser rojî temama sirê min daya êş û şana. Ez nizanim lê me dîwana dayik û bavana finekê xayînê wê zemana min danî. Lê a paşa bi cem hilmedara, bi cem malla, bi cem cihûa, bi cem kitêbdara ket. Me re got tişkî ji derdê kurê xwe fêm bike tişt fêm nekir. Yekî cihûkî xurt hebû remla xwe avêt got wellehî billehî ti derdê kurê te nina bes mihubetê şaxiya kezeba girtiye. Mihubetê got û heqa mihubetê mihubet xwe qolaya bajarên xurzemînê ne cezavtir. Kuja me destê xwe pê veke ez ê jê re ber zêra bikişînim. Tişkî ji xwe Xwedê kêf bîne tişkî dibê. Celal Paşa rabû derê li berdana ser bircê ê Mixurzemînê ku kêf û daweteke giran ez ê çêkim û keçika ku kurê min destê xwe pê vekê ez ê jê re li ber zêra bikişînim û çiqa bajarên Mixurzemînê li hev gaha û daweteke giran û heft dest dawil û zurna danîn û ahlê Mixurzemînê çiqa keçika ku jê hat xwe qenc hedile. Kurê gêriyê xwe. Û ketin govendê û dîlanê û dawetê sê birayê ixtiyar in Alpaşa û herdu birayê xwe û ew berçavê wan haya Memo. Memo jî nehatiye nav dawetê, rabû xulamê hatin gotinê got bira got ha got bavê te çi kêf û daweteke xweş çêkiye da me nav dawetê. Ketin vê cengê Memo, Memo di ber dawetê re bir heft heramber destê xwe dê Memo ser milê xwe re tu kesikî nefitilî. Keçike wilo jî hatî hebû şatirik. Wilo gumale ve got evî kurê yekî me çave û eqa kêf ji bo wî viya. Xwedê wê herê bikeve dîsa oda xwe jî bi kesekî re xeber nade ez ê pê re biştexlim. Qîzê bagiye gom madine xudme ew çiqasî vê sibetî kurî. Erê vê sibê çiqab nûr û nezer û sirî. Qey me temama dayik û bavê te kuştina. Erê tu bi awrê çavan me neanêrî. Erê ma me dê û bavê te kuştina tu bi awrê çavan me nanêrî Memo. Mamo got Xwedê heqê vê keçikê hebû. Mamo lê tilî wilo got. Êrê mamo gotê go qîza dila dile mijdila dilekî dîna. Ewa derdê dilê min sitiya zîna. Erê keça mîr sêzîna xwişka hefan û qire taştîna. Erê li bajarê zîna bota de kil avê destê wê kê dodenîna. Erê zênê xwe dimê ka avê li ber destê wê kê dinagodenîna. Temama ku hesabî kir çi got got ê ku bajarê Cizîrê li ku got tu kes nizanî. Wî zemanî bajarê Cizîrê kî zanî li ku Yekî torçî tora xwe avêtiye behrê hespik ji behrê kişandiya li Memo kiriya diyarî. Memo jî ke kiriya pişt heft dergeha heft qeyr na Memo heft xulam ber destê wî hespî danîna û cihê kutayê diyê paqij ava germ kekum hez bavê jî ke got xwedê got heke hesp xelas nebe xelas nabe bavê çû heft qeyr lingê hesp dan û heft derî li ber mifte kirin û jê geraya. Bavê çû û li hespê kir. Û weke wê bi deverna de bazdê qena hespê neçê û qatê bazdê ez bikirnî. Bavî kêm kir bi wê herê. Bêje 40 rojê me ma qeda dengay qewlê wî zînê hat. Rabû ber bi hespê xwe lezand û taqeyr û miftal lingê yîkê û hespê bozê rewan derê xê û qulba bajarê zîrê bikê meyzan bavê derî her heft derî mifte kirina bi hîna danî dera dergeha her heft dergeh bi hîna şkênandin. Wexatê celawa bozê rewan kişand heft qeyr lingê wî de got li qeyra ne meyzan di wî got belkî ji qewlo ne. Zilamê ku eşqê lê da hiç serê wî de namîne. Wexatê hespê xwe dirê xist anî xurjesîna îlê kir hat cemtiya xwe boya de got cilê me kar bika ez ê herim bajarê Cizîrê. Lawo tê rê ku bajarê Cizîrê ku derê ya vir de wir de ku imkan ez ê herim. Diya wî destê wî li diya rebena dê destê wî li çi bigerê? Ma sekinî weke zilamkî bê ev zilam dîn a bêhiş a serxweş a. Memo destê xwe xurcizîna xwe kar kir û tijî zêr kir û çek û silehê xwe girê dan. Diyayî ew kura agirê xwedê bi kezeba melekvanê ket got Rebê halê me wê herê. Wexatê gotin dayê xwest kaş kişande hewşê û got çi ku siwar bû hima dê xwe zir kira çereva bozê rewan. Te çawa bike got te bernadim diyayî got wellahî got tu min nekujê. Hesta nahêlin tu tu herê tu dîn bûya û aqilê te nemaya. Melekvanê gotiye ku ma mala dilê milyana Dilê milyana dilê milyana Bide xatira seyranê şevana, bide xatira şûşê dilana, bide xatira şîrê birana. Me çelpey xewnê şevana, me temame weke şerte xewnê şeva dîtine. Ne kes neçûye li pey xewnê şevana. Xerameke mala dayik û bavana, textên qurzemînê meyle bê xwedî xwedana, bajarên qurzemînê meyle bê sir û şemyana. Ay me filekê wê. Erê memo gotiye got dankê berda celawa bo zêr rewana bide xatira xwedê şewitîm rû herdana. Ti çawa dibê di xewnê şeva dîtina heke xewnê şevana ma çi gustîlkê tinyana bibene mismanê destana. Bide xatira şîrê berana berde celawa bo zêr rewana ez şewitîm rû herdana wê ez birekê. Bide xatira Erê melekvanê got me mala bide xatira şûşê dilana Tu bide xatira seyranê şevana Tu bide xatira şîrê birana Berameke mala dayik û bavana Textê bi xurzemînê mêle bê xwedî xwedana Bajarkî va weke bajarê bi xurzemînê mêle bê sir û şemyana Û me çelpey xewnê şevana Me çelpey destmalê destana Wê hêl firekê wê Tişkî cem nema. Rê bira bavê min tişkî mir nema brano. Bavê ixtiyar dixwestin. Rêza dirb dayk û bavê ixtiyar xwestin. Bibêje Memo çiqa meşiya û xwînê di nigê Bozê Rewan re avêt, Bozê Rewan ji qudreta Xwedê pê re kilînî li gotiye. Memo got min ev hesik hate guhê me nizam çi bû. Bozê gote go Memo bira ji Bozê Rewan were çiya. Erê qeyran lingê Bozê Rewan veke tiliya. Ser bişînin bişidîna itbala qudretiya. Înşellah û Rehman ez ê te bigihînim Cizîra Botan nav Cindiya. Ez ê te bigihînim Cizîra Botan nav wan Cindiya. Mama gote go bira ji bo zêran were xwaran. Bira xwe baqilê nigê min xwara. Wê bir dide zilfeqara. Bavê ji qeyra wê bi birê weke xeyara. Îşto înim Cizîra Botan nava neyara. Ez ê te bigînim Cizîrka Botan nava neyara. Hemû bin xwe re meyzan ku dengê çinaya tê nê çiya heywanê xwe din bire ştexlê heja wî ji tişkî nebû. Meyzan her hefteyê ra lingê bozê rewan biriya. Şûr ji ber xwe berê xist û danî her hefteyê ra weke tu bavêje heft rojiya xwe dikir şûrê wî. Ew dismalka bas nêzdî vî cihê lingê de çêbû û mamo berê xwe da xurê meşiya. Zînê jî gotiya mamo got divê 40 hirî li ser kaniya Cizîrê, kaniya Qasarazê bişo. Û qatê tu bêjê te re tê ne his û ne deng. Memo kete miqabilî kaniyê û hiriya Zînê her 40 hiniyê Zînê xelas bûn. Roja çilî bû son hiriya wê xelas bû wê berê xwe da ma Memo jî kê kete hukmê kaniyê. Beku heman jî remla xwe meyzan da ku Memê Ala tê revandina Zîna Mîr Sêvdîn bajarê Cizîrê û ez beku hewanê û evê bêbirê sonra min vê fitne nayê û ez ê vî xortê nestê lewî me kuştin. Gote keça xwe Zînê keç kiriye Zînê hebû yek weke va Amerîkana. Got ku keça guha guhere ser kaniyê kaniya qesara tu jî hîkê bişo qatê Memê Ala bê bêje bê ez Zînê me û zatma civanê te. Gostîkê wî ji hev tu ji wê derê ji xwe re birî û çû vegera wela ji xwe re xelas bê me xortkî neqen xortkî qenca ez tişkî pê nakim. Lê got bê revandina Zîna Mîr Sêvdîn û beku hewanim sebra pê beku hewanî. Gotî ku ma xortkî baş a, got wellahî xortkî wilo ji vir heta ber perê xortkî wilo xweşik nabînê. Here belkî te ji xwe re dike. Hema Zînê hêyî ya xwe kire bin çengê xwe Zîna beku hewan. Got te gora û qurba ser kaniyê kir. Nîvê rê Zîna Mîr Sêvdî rast bû ke hiriya pêr got ha tê herê ku Zînê got wela ku kê hiriya me mal ma bû bavê min gotiya me ha tê meyzan got va bû êvar wer 40 rojê min xwe da bate na bate. Zînê berê xwe da mal hat û Zîna be ku hewa çû ser kaniyê. Zîna be ku hewa dest bi çîstina hiriya xwe kir Memo jî tûrebêrê li kaniyê meyzan got Xwedê nîşanê got Zînê digotin ev kaniya ha ye. Meyzan yeke dinanê wê spî dikin pora weke vê Amerîkanî ya weke hirçikê ser hiriyê şoyê goma xwe ne ev al pey vê hatina xwe Xwedê got bê dema ça xwe kêleka xwe dirixist gozê ser cênîka xwe pey nimezê xwe bik û al paşan bije. Al pey vê hatim gozê xwe bikuj. Car got mala mala rih şêrîna û destê min naçê rihê min kawe ez meyînim belkî na û bê. Sê cara heta gihayê her sê cara karê kuştina xwe kir got dema çê li ser xwe deyîne. Gihayê got belkî na û bê. Gihayê û qatê giha devê kaniyê me ew ji pîr ve rabû got wey ala we sala ya me mê ala ser çavê ma tî yaw ma mala xirab û roj di dot lê me bihiyê refeqî. Tu kî got Zînê me? Ma qey tu nizanî? Te ne bavê wê şîret kiriya. Tu Zîneyî Zîna Mîr Sêvdîn got wellahî bilahî ez li bajarê Cizîrê de ne min ji te re gotibû. Wah. Hespê wî dê dayê ji qudretî ji qudreta Xwedê tê dayê gorê aqilê me. Me wî xwe bikutiya ê vegerê me. Masiya qulpan. İşte min hengî min hirî şiştim û keta avê û qulpan. Wallah ku ez Zînê me ji bo kê tu ke Zînê me. Car bozê rawan kore wilo kirinî. Bra bajo nezîna Rasta navê mêzîna bilê keça biko hewîna Bra bajo hatiya gote bixapîna Ewa dilê pirsê zîna mîr sêvdîna Keça mîr sêvdîna û ji bajarê zîra bota el xanimanê rengîna. Ewa dilê pirsê zîna mîr sêvdîna ki bo kerqeb xwebşîna Hey bira bajo wî xanimanê rengîna. Xwe bibê û ya îmkan neyan tê me bikujin. Ez hatime û riya de derketim rast e wellahî ez ne ewa dilê pirsê başqa zîna lê wella ema yan tê min bikujî yan tê min ji xwe re bikujî. Lê çawa ez ê te ji xwe re bibim got heke got Xwedê mirada te kir û tu miraza xwe şa bûyî û tu rayî zîna mîr sêrdî tê min ji kê ji xwe re bikujî. Ê got babo bi soza Xwedê ez Xwedê mirada min bi cih kir û meqseda xwe zilamê ez ê te ji xwe re bibim got ez jî nebeko. Got li vê cara lê çawa bikim vê carê bide min ber min şîret bike. Memo gotiyê Memo ca li hemrê wî zarokê 12 sal çê nebûye. Gotiyê gotê hek tu hatî Tu xwe li mala camê re bigirê û şîrhelala here mala hefan û çekan xwe re dayî. Û di heke tu hatî bendê û bazê û ji xulê heşîrtiyê here mala mîr sêrtî. Û hek tu hatî Fatma û Delaciyê û Xiftanê û ya neqil mala bazê û Memo got wela ez hatima cem zilamê şîrhelal û cem Camêra ez nehatima ne berberiyê ez nehatima ne bepehlewan. Memo lê de qilba bajarê cihê kir got Xwedê me bozê rewan zanî herê ku malê ez mêvanê wî nas jî nakê çû bozê rewan da devê derî mala hefan û çekan û qereta jî hersê birayê hevin û sitî heya xweha zînêya heqeştê bava ew jî cem Qeretaş Mîr Sêvdîn bavê wan. Ê goz bêjim pismam çê nabê ez bê dotmam ez bê keçam çê nabê. Ez bê xwe jî wellahî ev zînê ya. Bê hema wella min sivê xwe zê bêjim xwe. Tiştê bê edebî nabê go xwe hem roje te xwe. Keçik ji ber berabû woy ala wesala serçavê matî me ya me me ala. Û çawa zanê ez me ala me got şareda got. Zînê ji min re gotî ji te pê ve kes me me ala nî. Memo derbas bû cil û balgê jê re danî Memo rûnişt hespê xwe li hewşê girê da qasirek şiyan da pey zilamê xwe û herdûdikê xwe hatin got mêvan coyê girtî Ezîz hatiye em ê ji xwe re hewa Derketin serê qesrê Zînê jî bîst ku Memo ketiya bajêr. Zînê hêdîka çû xewl hewlok dilê xwe û lê hat û xwe kir û herdu cêyê xwe dan rex çengê xwe û careke ber Memo ve çû. Dergistiyê wê hetanî rûniştî. Erê hetan û çekan û qerepaşîn govra nasa min kure kurmanca. Wê bir min re bihîn celeb keçê mekleran û xwaca. Ez nina tevê jê bistiyê gurgan û gaca. Erê ez nina dijê bistînê gurgan û gaca. Evrano. Çekan û Qereda jî li hev meyzanin ku tedî mêvanê me çi got? Werê. Ê got baş e em bikujin cila xwe xwîn bikin çênabe. Em çi bikin û ev nayê qulpandin jî. Hev jêrîn got çi bikin got birayê wan mezin gotê got bere me mo here cem Zînê heke Zînê nîşan jê re dayê. Û gotê ku ev zilam belkî baxtinî hev didîtina tiştî xayben û kêfa Zînê bê ji xwe em ê destê xwe ser hilîn û nîşana xwe jê bikin û beriş me re bin. Û heke ku hema wilo bê edebî kiribê Zînê hey jê nebê ne bi kêfa Zînê bê em ê wî bikujin. Gol. Gotina Memo got Memo got hako şertê me û te ev. Here cem bê keçî heke te nîşanî niha ji me re ji cem anî me da te û hek te nayî bê kêfa Zînê bê û ev tiştima te wilo çav keçik ke xweşik kiri meyzan dibê û te wilo gotibê demek bê edebî tê çêbû û te heqsizî kire mê te bikujin. Ema bes niha dîrek em te nakujin ev dergistiya birayê me ye. Wilo baş. Memo Zîna. Ev cem Zînê ve lezan. Ga Zînê ma Zînê li dest avêt toqa aqirka xwe a zêr nîşana hefan û ji xwe kur da dest xwe. Memo anî li ber wan danî. Erê gilî birayan sê birana memo jî sermend çar birana. Erê sê birana memo jî sermend çar birana memo. Gotin ku heyra tu jî bira kuj me û ma data. Dê wela hêz min da jî. Çima we ko gotin derêxistinê cîrê. Got Xwedê ma mêv vegerine mal. Te ne ji destê wî dîtibû. Hema telaqê wî jê çûyî min hecê hecê serê hespê xwe bernedê. Hespê xwe tijî nekê û hecê hespê xwe bisekînê lê qirrê hecî te heta bi devê qesrika nav baxçe bisekînê telaqê jina wî jê berdaye. Mîrê bota bû tuk tukê wî kenî tê û wî jî carkê serê hespa berdan û cerda mî hilanî û zoxirî hicûmî derê qesrikê kir û Memo û Zînê cem hev Memo nadît hîç xebera wî ji tişkî nebû. Bes cinanê Mîr Sêvdîn îdna baxça de bû çavê xwe dîtibû Bahdîn Çawîş û Zînê û Memo li qesrikê cem hev rûniştine. Ketina qesrikê. Bahdîn Çawîş bi çavê xwe ku Xwedê kalo wî her doka kojê dibû. Tirkî, Farisî, Kurmancî Memo re xeber da. Got Memo bira mal xerab o va cerda mîr hat ve ku hewan bi ser da. Elê vaya cerda mîr hat ve ku hewan bi ser da. Memo. Adî çavîş dile miştila dilekî dîna Egeyra dirhê bendayê bi sitrîna Îşela rehma tê cinida baqî baqê biştê çavê xwe bibîna Erê dirhê bendayê bi sitrîna Îşela rehman ey tê cinida baqî çavê xwe bibîna Bira. Badê çayiş bo min û bira dilê min awestê bir ba xwe bira. Em sê qiranê Xwedê mîrekê cîna moza çeplê min bigirîn dil li ber xencera me ne dizanê ku cara qebir bi devê min aydira. Erê dizanê ku car û ku cara qebir bi devî naydira. Xwedê nema çi ku dare qesr qey qesî vê odekê tê ne ne bîro tê ya ne kuwar tê ya ne kadîn tê ya ne zistar tê ya sala qesr kewlo cê rûniştina go mîrek çarkê tê na baxça de tê çawa bêçare nema hema memo gotê gotînê ku ez ê kurkê xwe min xwe pişt kurkê min xwe da anîşkê û kevê dirê û kurkê xwe da zînê xwe kir pişt kurkê memo û memo jî kurkê xwe bi ser de berda. Selamu aleykum dan devê derî mîr memo karê rabê. Weko hewan selamu aleykum memo serê xwe wilo kir al aleykum selam. Êle beko hewan ba mîrê dilê milyana dilê milyana. Erê binêre dilê me me ya paşa zilamkî mêvana. Erê çawa zilana bêj ber mîrê botana.